Temaşevanên Orkêş FM îro jî me berê xwe daye taxeke nêzîkî qada jina azad ya navçeya Amûdê ye. Hin pirs û bersivê me herin. Kesê ku bersiva pirsa me bide wê diyariya xwenî ya yekemîn ji Radyoya Orkêş FM ya Amûdê werbigire. Diyariya xwenî ya duyemîn jî wê Zêrgeha Nûrhan werbigire. Diyariya xwenî ya sêyemîn jî wê ji kampaniya Rohilat Elo ya Zeytûna werbigire. Bi hev re bin em derbas bin û em pirsê xwe jî bikin. Merhaba. Çawan in? Kam pirseke şe bikin musabeqat ger we bersiva pirsa min da zî diyariyekê bo dim. We got çi? Bipirs. Yala. Kam we nas dikin? Enterê Temo. Baş e. Ez ê pirseke ji we gişa bikim. Dibêje Bûka Kurdistanê kî ye? Bûka Kurdistanê kî? E. Bûka Kurdistanê kî? E. Amûdê. Ez ê xeyalata bidim we. Na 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 Amûdê. Ez ê xeyalata bidim. Dibêje Sakîne Cansiz e, Fîdan Dogan, Leyla Qasim. Leyla Qasim. Leyla Qasim wala emîn. Wala Leyla Qasim. Çima Leyla Qasim? Leyla Qasim انه Leyla Qasim jinek e ket hepsê de û hat kuştin tehde gelekî lê munadil bû munadilek bû tamam zû di nas dikim suretê wê cem min bû zû di hîn ez esker bûm. Tu dibê bûka Kurdistanê Leyla Qasim. Tamam pîroz be tu mar serket diyariya te jî wê ji radya Orkêşê fêm ya Ewliyê be. A Orkêş. Lazim be ya Orkêş be ya. A Orkêş. Gelek spas ji bo we. Ya hela. Çawanin? Sax bê. Kama nas dikin? He? Em te nas dikin. Xaltê Hesenê Hecî Ebdo. Belê xalê wilo te xwedayî bero kê tu çi dike? Walla ez ser şixul tê me li vê dekê sekinî ma wa şixulê min wayî. Şixulê te çi ye? Bi xwedê şixulê min e carî. Baş e ez ê pirsekê ji te bikim ger te bersiva pirsa min da ez ê diyarî kê bidê. Kerem bike. Tu mamikan çawa yî tu tê jêhatî yî? Çi? Mamik yanî hizora. Wallah ne gelekî. Ne gelekî? Na bi xwedê. Ê de ka zî hizora ke bêjim tu ji tê jêhatî wele na? Dibêje hespê belek li binê deştê bû xelek. Hespê belek li binê deştê bû xelek. Bû xelek. Hespê belek. Avê. Nizan. Ê wallah nizanim ez nizanim hespê belek li binê deştê bû belek. Avê. Avê. Hespê belek li binê deştê bû belek. Bû xelek. Bû xelek. Xuyayê nayê bîra te. Na wala. Gelek spas ji bo we. Sax. Ya hela saet xweş. Çawa ye? Tu hizûrata çawa? Demê berî we gelek hizûrat digotin. Ekîd ana dizanin. Nizanim. Ê? De ka bêj Ê ka dest pê kê em te nas bikin? Ez Yûsuf Hecî Bişar im. Berê te bi ku ye? Ê? Berê te li ku ye? Camiyê. Baş e. Hizûr mamika me dibêje çi? Dibê hespê belek li binê deştê bû xelek. Çi ye? Çi ye? Hespê belek li binê deştê bû xelek. Çi ye? Gelek spas ji bo te. Sağ be. Ê hela. Guhdar temaşevanê me îro jî di xeleka me ne ya îro de jî hin karkerên din jî derketin. Ka em berê xwe bidin wan jî û em pirsa xwe jî ji wan bikin. Em te nas bikin. Silêman Ebû Rodî Bil esl ji Amûd e Til Hebeşê ana li Amûdê. Ana Til Amûdê. Erê ana li Amûdê. Karê te necarî ye. Necarî yê va tu me dibînî. Baş e. Em ê pirsekê ji te bikin. Ê kerem bik. Ger te bersiva pirsa min da ez ê diyariyê Ê de kerem bik. Tu mamika çawa ne? Zorat. Te cîhatî wele na? Wele ne gelkî. Ne gelekî? Erê wele. Tu dîrokê wan çawa tu Efrîn xweş nas dike? Xwedê ez neçûm Efrînê. Tu neçû Efrînê? Na wele ez neçûm. Ê bes te Efrîn nas nakibê çi? Berê me bihîstî Efrîn aneka Tirka û dagirker kiriye destê Tirka û çeta de ye û. Belê ka ez ê ez ê pirsekê ser Efrîn ji te dikim. Ê dekerim. Divê Efrîn di kîjan salê de hatiye damezrandin? Di sala 1920 wala 1921 wala 1922. 1921. Ecelenek xalo ecelenek. Erê erê. Me got di sala 1920. Tamam 20. Erê. Adim 21 wala 22. İdris kîjan salê de ew? Yala alî bikin, hûn jî alî bikin. 21 de. 20 belkî ne? 20? 20 20. Tu miteekid î? E em 20. Erê erê 20 bû 20 bû. 20 bû. E. Erê erê 20 bû. Erê erê 20 bû. Tiştek hatî bîra te heyat vê erê erê 20 bû. Çi hat bîra te? Wala Berguhê te ketî ticarî? Erê wala berguhê min ketî televîzyona exbara erê. Baş e pîroz û tu mar serket. Di sala 1920 Efrîn hat damezrandin. Tu mar serket. Diyariya te ji wê ji kampanya Rohilat Elo ya Zeytûna bin. Cihê fetayra kamê xwe berra nava wê de çi? Merhaba şöyle. Çawa. Navê te? Samî Şîndî. Baş e, kar te çawa ye? Rojî ev şixwe te baş e? Walla elhamdülillah baş rojî û alem rojî. Tu jê hatî? Ji aliyê mamika de, hizûre. Hizûre de e baş me. Baş. Ez ê hizûrekê ji te bêjim mamikekî. Mamika me dibêje divê hespê belek Li binê deştê bû xelek. Li binê deştê bû xelek. Ne deşt, deşt. Li binê deştê de. Erê. Ê. Bû xelek. Bû xelek. Ê çi suala te çi? Bersiva wê çi ye? Yanî cewaba wê çi? Hespê belek, hespê spî. Li bin deştê bû xelek. Li bin deştê? Bû xelek. Bû xelek. Xelek. Wallah pişkî zehmet î. Cewaba te talî? Hespê belek yanî hespê spî li bin Deştê bû xelek. Bin deştê de bû xelek yanî bû bin dest yanî ew li Gelek spas ji bo te. Serçavê. Xale merhaba ji te re. Em du deqa te bisekinînin. Em navê te nas dikin. Muhammed Bêco. Berê te li ku yî? Li cê ya Samî. Baş e. Xalo tu mamikan çawa li hizûra di demê we de ekîd gelek mamik ser we derbas bûne. Çi? Hizûra. Belê ez ji te re hizûrakê bêjim. Belkî tu nas ku û ser berê jî te derbas bi ser guhê te hatî derbaskirin. Dibêje, Hespê belek li bin deştê bû xelek. Hespê belek li bin deştê bû xelek. Me nebîstî la. Me nebîstî? Na walla. Dê xalo. Hespê belek. A li bin deştê bû xelek. Gelek spas xalo. Alo sağ. Em te nas bikin. Mihyedîn navê min. Ji Amûdê yî? He. Tu vir çi dikin? Tenê te navê. Walla sera xwe anî vê de zê bişo. Baş e, tu ji hatî ji aliyê mamika din. He? Hizore. E walla nizam. Di hizora me mamika me dibêje, Bê hespê belek li binê deştê bû xelek çi ye? Hespê belek? Li bin deştê bû xelek. Wallah. Wallah nizanim. Gelek spas. Sağ. Merhaba. Serçava alo sera. Çawa ye? Serçavê malo sera. Em te nas bikin. Taha Husên. Berî te li ku ye? Wallah berê min li cem hevalê min. Baş e. Tu hizora çawa li mamik? Wallah mamik işte bêjim. Yanî ser zehmetiya wê dimîne. Yala baş e. Yanî ku sualek rewşenbîrî ba çêtir bû yanî çandê ba çêtir bû bes mişkilê. Ev pirsa min ê herî dawî maye. Belê ev. Lê her pêşbirka me de di sualên. Çandî û seqafî nin. Ah. Piştre sualekî wilo terfîhî tê. Ha. Dibêje, hespê belek li binê deştê bû xelek. Çi ye? Hespê belek binê deştê bû binê deştê bû xelek. Ez belkî zîpik be ya berf be zîpik be ji ber ewaya li ji binê deştê wexta dadikeve. Te nêzîk kir lê Ame êvarî ye. Tişkî wilo êvarî derdikeve. Tişkî êvarî derdikeve? Tişkî êvarî maqûl e steyrik bin? Ne maqûl e na steyrik steyrik li ezmana ye. Steyrik ne xelek e na. Çi xelek e di ezmana de? Heyv e. Heyv e. Heyv heyv wexta tê ser avê derdikeve maqûl e heyv be. Heyv e wala maqûl heyv e? Na heyv e. Heyv e. Ew hespê belek e. Belek xweşik yani. Erê ye. Aha li bin deştê bir deştê bû xelek. Xelek Heyv e. Erê ye. Baş e pîroz û tu merheba. Zor zor spas zor spas. Diyariya te jî wê zêrgeha Nûrhanî ya Amûdê be. Zor zor spas saeta we xweş. Serçavê. Te xweştir. Çava. Guhdar temaşevanên Orkêş FM li vê derê em xeleka xwe bi dawî dikin. Careke din em pirs û bersivê xwe ji we re bînin ser ziman. Pirsa me ya yekemîn Bûka Kurdistanê kî ye? Leyla Qasim e. Jineke têkoşer ji bo doza kurdî geleke kar kiriye û ji aliyên hikûmeta Iraqê ve jî hate darvekirin. Ya duyemîn jî pirsa me çi bû? Efrîn kengî hat damizrandin? Efrîn di sala 1920 an Efrîn hat damizrandin. Pirsa me ya sêyemîn jî pirseke mamik e. Mamika me dibêje çi? Hespê belek li binê deştê bû xelek. Ew jî heyv e. Li vê derê em bi dawî dikin ta xelekeke dê wî hûn nava xêr û xweşiyê de dem baş.